Qeyrana darayî ya Herêma Kurdistanê vegirtî û berdewamiya vê qeyranê bizava bazirganî sist û lawaz kiriye û bûye egera dayîxistina 400 kompaniyên bazirganî û weberhênanê yên hemecûr. Li gorey amareka Rêveberiya Giştî ya Tomarkirina Kompaniyan, 25,449 kompanî li herêmê hatibûne tomarkirin ku 22,269 kompanî ji wan xwemalî bûn û 3,180 kompaniyên dî biyanî bûn û ji egera qeyranê rêja tomarkirinê jî 64 sedê kêm bûye. Bi mebesta piştevaniya fermanberên hikûmî yên destkurt û pêdivî pêdawîstiyên serekî yên jiyanê, Banka Reşîd ya Iraqî ragihand ku prosa pêdana silfeya 10 milyon dînarî bo fermanberên hikûmetê dest pê kir û li demekê nêzîk di merc û raspardên taybet bi dabeşkirina wî silfeyî ve hêne belavkirin. Silfeya 10 milyon dînarî ya hikûmeta Iraqê destpêşxerî bû kirî wan fermanberan jî vedigirît yên ser bi hikûmeta Iraqê ve û li Herêma Kurdistanê dijîn.